Dema bi xêr hevalê hêja û delal, îro ji we re vegeram dîsa parçek vîdyoya nû. Îro dersa me wê li ser bizqê bê. Teban berî her tiştî divê hûn zanibin bizqê erebî hene, bizqê kurmancî hene û bizqa yûnanî jî heye. Teban rengê wê û neqşê wê û lewnê wê ev dimêne ser kesê ku wana çêdike ev qet mişkile nîne. Ferqa ya kurmancî û erebî jev vekî wekî min gotî grovera wê firehtir e ya erebî ya kurmancî biçûktir e. Ma tebeqa teban cim kurmanca bêhtir gelek jî di têl îstixdam dikin ya sol û do. Li cim ereba bêhtir sê têl e. Teban ev ê yê me jî yanî yê ke kurda jî em jî dikarin du wetara lê zêde kin lê bêje inu nekha wê îxtîlaf be wextê du têlê stûr jî bikevin di navê de ekîd ferq dikeve di sol dozan kiriye û ya xwarê do e. Wekî min gotî bes demek hûn pêş ketin hûn we xwest hûn ji xwe re têlê tir lê zêde bikin bêje ev mîne ser îxtiyara hewa. Em vegerin em îro ser hewa gotî piçkî Zêde nekin, meqamê beyat em ê îro tê de bibin. Meqamê beyat neqeba sol û la sê ribê dûrbûnî ne. Li vir nîv, li vir ribek. La û sî jî sê ribê dûrbûnî ne. Heçî sêra meqat'ê min yê tembûrê û bexlemê wa kiribê, wê eb'ad yanî wê dûrbûnê wa hifz kiribin. Û kesê ku nedîtibê ji xwe gotî va ez jê re dîse dubare dikim, nîv û ribek dibê sê rib dûrbûn. Li vê dijî ribek û nîv bû sê ribê dûrbûnê, bû çê bû sol mutleq li vê di divile ne berdayî sol la sî va hûn dibînin ne sol la sî do Ji bedla ez werim vê dê dûrbûnekî sax bibim ez dikarim herim xwarê cih de. Çimku ya banî û ya xwarê yek e. Bû do qerar, do cewab. Temam hevalno. Bû sol la sî do. Rîşa xwe mihawele bikin derbek banî de derbek xwar de derbek banî de derbek xwar de ji bo hûn temrînê de hûn xweşik lêxin. Sol la sî do rê dûrbûnek sax e. Ev ribek, ev ribek û evaha nîv e. Bû dûrbûnek sax. Mî nîv dûrbûn e. Mî û fa di orta wa de dûrbûnek sax e. Fa û sol dûrbûnek sax e. Têkeng dizanibe ku sola te sih e wextê tu li têla banî jî lêxê û ya xwarê lêxê wekî hev in. Ya banî sol qerar e ya xwarê sol cewab e. Bû sol fa mî rê do sî la sol sol la sî do rê mî fa sol sol fa mî rê do sî la sol. Vekî hewa dî darba rîşê vanî xwar de û cihê teliya jî wilo. Sol la sî do rê mî fa sol sol fa mî rê do sî la sol sol la sî do rê mî fa sol sol fa mî rê do sî la sol sol la sî do rê mî fa sol sol fa mî rê do sî la sol. Me ecele lê xist ez carekî girantir lê xim û hûn jî vîdeoyê bisekinîn yan jî dubare bikin yan jî girantir bikin hûn dikarin cim xwe daxin jî û hêdî hêdî seyrê bikin heta ji kesê ku min bi te diêre. Sol la sî do rê mî fa sol sol fa mî rê do sî la sol sol la sî do rê mî fa sol sol fa mî rê do sî la sol sol la sî do rê mî fa sol sol fa mî rê do sî la sol. Mihawele bikin temrînê sêdûrbûn jî lêxin. Meselen sol la sî piştî wê çi tê? La sî do piştî çi tê? Sî do rê piştî çi tê? Do rê mî piştî wê. Re mi fa mi fa sol sol fa mi fa mi re mi re do re do si do si la si la sol. Vî rengê ha hevalno û şîreteke min jî li hewa heye heva dûrbînê hewa nas kir ji xwe re hûn nuqta dênin hûn ji xwe re li zaqa dênin hûn kêfa xwe ne piştî ku hewa nas kir jî Bi rengekî bi serbestî ji xwe re tê de lêxin, tê de bigerin. Teban divê hûn zanibin ku sol, me got qerar sol cewab e li vir. Sol cewab cewab e. Yanî ya herî tûj e. Mesela sol la sî do rê mî fa sol. Bes ev ê ha em ê bihêlin ji dersê werê pêş de ji bo gotinên barê hewa giran nekin. Temam em vegerin vê dê. Hevalno min got ji xwe re tê de bileyzin bi serbestî yanî çawa bijim ha mesela sol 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 ji cim xwe elemata lê xin sol sol si la sol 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 do si la sol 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 fa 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 mi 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 re Sol fa sol fa mi fa re do do si la sol sol la si do re re do si la si si do re mi fa sol Sol fa mi re do si la sol. Wilo ji xwe re tê de bilêzin heta lefza wê ji ber hewa xweş bê û cihê teliyê we jî tê de xweş bin, hûn cihê leystika wê jî zanibin ku dê ye û bêhtir hûn ê yanî bikevin di cewê meqam de çi rengî ye, çawa tê lêxistin. Ev ê temrîna ha yanî û li carê ji xwe re rojê nîv saetek wilo ji xwe re lêxin û va temerînê xwe jî ji bîr nebikin yê sêdurbûn dikarin wilo çardurbûn jî çêkin. Bi vî rengê ha hevalno em gihan dawiya parça vîdeo me got me ji sol heta sol me îro lêxist û li ser bisqa Ev bisqa kurmancî ye. Bes ne bisqa kurmancî ye ku reqsam bile çimku ew elîketronî ye. Ez ê înşallah ez ê rojekê parçek vîdeo çêkim. Ferqa bisqa ji ya kurmancî û ya erebî û ya reqsa kurdî û ya yûnanî û herekî çawa tê lêxistin bes bi izna Xwedê hema ku dest min bikevin ez li hêviya çend tembûrina me ji wê yekê ez ê hingî ji we re daxim. Temam hevalên hêja û delal ez memnûnê gotî muşarekatê hewa me û telîqatê hewa me. Tenê hêviyeke min jî heye ev hevalê min yê ku reqema min ya WhatsApp cûmo heye. Bi rastî min reqema WhatsApp min deyne xizmeta hewa de kesê ku dixwazin aleta bikirin û nizan li ku dê peyda dibê û mişterîkînê qenatê ez arîkariya wa dikim. Temam kesê ku dora Almanya bin. Lê kesê ku li Sûrî û li Tirkî wana yanî ez nika xizmeta wa bikim ille yanî sualek pirsekî ji min bikin ez cewabayê bidim û ew jî xwezî dimnê telîqata de bê li xwarê binivîsin û ne ser WhatsAppê ji min binivîsin. Ser WhatsApp wextê camêrek bijî meselen min serbest ka ez vêya ha dixwazim ka ji min re rêke ez hingî bijim ka enwanê xwe rêke tarp ez jê re rêkem xizmetek jê re bikim. Bes însanê ku wela ka doza navê çi ye, navê vê aletê çi ye, navê vî meqamê çi ye ka vê stranê ji me re bike vîdeok meselen ne ev ê ha bila hemî telîqat bin û bila di parçek Vîdeoyekê ku ez daxim tê de telîqata binivîsin û ji bo ku piçikî yanî wextê min ji min re jî mîne ku ez pê re nagihim. Ez li hewa venegirim hûnê dilê xwe bigirim û ez li hewa vegerînim yanî ez ranazim li xwe. Û ji wê yekê gelek texsîr çêbû di parçê vîdeoya de û ez ser hewa jî axirî. Zirûfin gelek cih hebûn û û musîbeta mezin ha ev bû. Nû ev reqema ha yanî Giha hedekî nû yan divî bû min sekinandba yan divî bû ez ji we re bêjim. Çi pirsê we hebin ji vî çavî berî vî çavî lê telîqa de bînsin. Ez qurbana çavê hewa me ez naxwazim ser hewa dirêj bikim. Bimîn di xweşî de hevalê hêja û delal heta parçek vîdyoya dîtir dema we bênê xweş hevalê hêja.